Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudayyi'ana. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilman! Îhane siqintî xwe pir bûyî. Hem û xemê xwe pir bûyî. Musîbet û bela ser de hatî. Cî xwe teng bî, rehetî tune. Ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatu weselam tê re derbas bû. Dilî xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet re got kîj min re bigire Pêxember eleyhî selatu weselam sed hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember aleyhî selatu weselam ber kafiran xwe kire eşkeftê û mewqîfî da tirs, milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir aleyhî selatu weselam? Di wî halî de, di wê eşkeftê de keniya, keniya Pêxember e. Tema Xwedê xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî? Ebû Bekir Sidîq got, Ya Resûlallah vî halî de wanî kafira xwe da xwe me bibînine. Di xewinê ji wan re got, Ya Eba Bekir, metirs, la tehzen innallahe me'ena. Xema mexwe ya Eba Bekir. Xwedê me rê, Xwedê. Got, Xwedê te rabû xeman mexwe. Siqintî, mişkele, çi rehetî, nerhetî hebû, çi mişkile hebû, çi derd û çi hem xem hebû, îradkê Xwedê Tealan, Bes em bi dilî xwe bi Xwedê Teala da girêdin gelê misilmanan. Em zanibin eno kes musîbet û bela ranake xeyrî Xwedê Teala. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Teala. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen înnellahe me'ana. Bê Xwedê min re ez xema naxwim. Çi qas tengayî min re derbas bê, çi qas tinebûn, çi qas musîbet û bela, ûndiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gij min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mena pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmi innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu. Xwedê hemman û derd û xemman xwe teslîma Xwedê Teala kin. Werine cem Xwedê Tealan, werine qapî wî. Ew dermanî li cem wî ye. Çiqas hem û xemê te hebûn, were qapî wî li eno ew ra dike ser însên gelê misilmanan. Be'dî şevreşî ilm rûnayî kê were, ilm rû derkeve, îşîxiyak ji ser ra were. Ti jî zanibe be'dî çiqas tenglayî ti tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îza btulîte fethiq bîllahî werda bîhî innellezî yekşiful belwa huwellahu. Î musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah, bê hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet û bela, bê Xwedê min hê wê gij hev derxêye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahî subhanehu we teala. Haşe ku ew ebdî Xwedeyî xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernade wellahî. Kes wî boş bernade. Kî bê? Xwedê Teala wî tengayî de wê xwe bihigînê. Bes tu Xwedêyî xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedêyî xwe dûrxin nas bikin, banê kin wellahî wê me ji çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhî selam Hacer, Xwedê Teala emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekiribû, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîl hînî çûçikî di qundaxê de deyne, ew erdê işkî biring tiştek lê tune û here deyne û te şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê erkê erdê işkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê erkê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û deşa wan kir, Brahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam, got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî, me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî anî cem wî. Xwedê Teala avek di bin nigê Seyîdna Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala wî gidez kir. Xwedê Teala wê yekekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'no dilê xwe bi Xwedê de girêda û Xwedêyê xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyê xwe nas bike, wellahî çi tengayê de be we Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxe. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbel Alemîn. Misilmano were bêje li dinyayê tu çi zanî? Emrê te pir sedsal e li dinyayê tu mîvanî. Emrê te pir sedsal e li dinyayê tu mîvanî. Mebêje wez xwedî mulk im ka ew mulkê Suleymanî. Bi rizqê xwe ti razî be heger ti ebdê Rehmanî. Bi rizqê xwe ti razî be heger ti ebdê Rehmanî. Tu xwedî kuşk û saray be rojek were bibê fanî. Ê te têxin qebra tarî ew ne mesken e ne xanî. Ê te têxin qebra tarî ew ne mesken e ne xanî. Mebêje wez xwedî mulk im ka ew mulkê Suleymanî. Razî bibe bi rizqê xwe heger ti ebdê Rehmanî. Razî bibe bi rizqê xwe heger ti ebdê Rehmanî. Ti tobe bike bi poşmanî vegere rêya Rehmanî. Ti tobe ke bi poşmanî vegere rêya Rehmanî. Heger rêya Xwedê dûrî welleh bê dîn û îmanî. Heger riya Xwedê dûrî welleh bê dîn û îmanî. Heger riya Xwedê dûrî welleh bê dîn û îmanî. Eşîretan ka digo ê honê ez û ne kesî din ê. Kesek dengê xwe nake li eno kes tune. Kes li Xwedê Teala nikane vegerîne. Xwedê Teala nikane ew însanê zehmet bide. Însanek çi emel kirî gor emelê te kê te ra hesab bibe. Xerabî li dinyayê bike, nerindî bike. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan rê qiyametê. Çi tê de çênbê? Kî şehdelixî ser me bidê. Çi Pêxember eleyhî selatu weselam ser şûr kirî. Xwedê Teala çi di Quranê de dibêjê, kîjan însanan ji qebrê xwe pêşî giyan derdikevê. Em va hedîsana bibîsin gelê misilmanan û va kelamê Xwedê Teala bibîsin. Lê qiyametê roka wiqasa çetin e. Wiqasa çetin e lazim însan xwe ji wê rê re hazir ke. Emelê salih bike pê ew roya qolayî ser ra derbas be gelê misilman. Xwedê Teala dibêje wextê ku Îsrafîl dengî yekê derdixe di bûq ra ban dike lê dixe dibê 40 erd dihê li erdê dinyayê gişkî dimirin. Kes namîne. Nefxî didiyan derbî didiyan ku tî de ban dike gîr radibin ez ser xwe. Kêş qebrê derkevin. Ewel însan ji qebrê xwe derkeve Pêxember eleyhî selatu weselam dibê ez im Resûlullah sallallahu aleyhî weselem. Dibê melaîkê mezin tên dibê ya dunya eyne qebru Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Dinyayê li eno duz bî tiştek nemayê ka qebrê Hebîbê Xwedê Teala Muhammed aleyhî selatu weselam. Dibê nûrek ji erdê re derkeve heta ezmên. Dibê ew melaîkana darin li dor wê qebrê kom dibin dê va qebra Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Pêxember aleyhî selatu weselam ji qebrê xwe derkeve. Herrê ser rê xwe dadweşînê. Dibî ya Cibrîl va çi ro ye? Dibî innehu yewmul qiyame ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Va riya qiyametê, riya hesêbe ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Riya ino ku însan gotê da poşman bê, poşmanê te nehf nake, fayde nake. Te dersek li dinyayê girt girt, te emelê salih girt girt. Te kir te ji xwe re kir, te xerabî kir te ji xwe re kir. Dibê innehu yewmul qiyame yewmul hesreti wen nedame. Riya ku însanî ku emelê xerab kirî, riya însanî ku şorê xerab kirî, riya însanî ku fi'lê xerab kirî ku poşman bê poşmanê xwe jî fayda xwe tune. Riya çandiniya xwe rakî. Rê qiyametê te çi çandî ke wê rê rakîye. Te li dinyayê çi çandî ke rê qiyametê rakî mewsima xwe. Heger te xîr rakirî tî xîrê bimî ku heger te xerabî kirî tî cezayê xwe bimî kellê misilmanan. Rê qiyametê Xwedê Teala dibî El-yewme tujza kullu nefsin bima kesebet. La zulmel yewm innallaha serî'ul hîsab. Haşa Xwedê Teala dibê zilm tune. Hîro her nefsek, însanek çi emel kirî gor emelê te kete ra hesab bibe. Xerabî li dinyayê bike, nerindî bike, çitkî bike. Hîro tî serbest î, le'no hesab tune, ceza tune. Ema ku tu çûyî huzûrê Xwedê Teala tê cezayê xwe bibînî. Wer bêje bê Xwedê Teala tune. Bê ma kê cinet û cehenime dîye? Bê ma kê bi çavê xwe dîye? Bêje, bes rê qiyametê were wê Xwedê Teala bi wa çavê te tî bibînîye. Tî wê rê poşman bibî, poşmanê te jî fayde nake gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Xwedê Teala li erd û ezmîn bînî kitabekê tînê hevdi. Ew dike destî xwe, dibê ez ez malikê vî her tiştî me. Ez malik im, gî bi dest min e va gî ê min e. Ez cebbar im, ez ê hanî her tiştî pê kanim. Kanî? Başkanê dinyayê. Ka xwedî eşîretan, ka digo ê hanî ez û ne kesî din ê. Kesek dengê xwe nake li eno kes tune. Kes li Xwedê Teala nikanê vegerînê. Xwedê Teala kanî ew însanê li dinyayê digo ez û ne kesî din ê. Kanî reîs, kanî başkan, kanî filan, kanî fiyan, kanî xwedî erdan, milkan. Ez malikê her tiştî me. Her tiştî bi dest min e. Dibî li xwe vegerînê, dibî ez xwedî wahîdul qehhar. Ez ê hanî tenê bibînim û kes xeyrî min nabîne. Va Xwedê Teala ne gelê misilmana. Hîro riya hesêb e û rê cezayê tê cezayê xwe bidî ku te xerabî kirî kê xerabî bibînî, ne rindî kirî tê bibînî cezayê xwe, te rindî jî kirî wê tê cezayê xwe bibînî gelê misilmana. Xwedê Teala divî bi wan re bêje Qul ya Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Qul ey ya Muhammed aleyhi selatu we selam wan re bêje, Qul innel ewwelîne wel axirîn lemecmû'ûne îlâ mîqatî yewmin me'lûm. Wan re bêje, Roke ku Xwedê Teala bixwaze kê we rê qiyametê rake. We rê ew ê ku ewwelîn wel axirîn ji ewwelî dinyayê de kê xelq kir Xwedê Teala heta talî yek ke gî top ne li cem Xwedê Teala kê hesîb bibînine gelê misilman. Pir însan înkar dikin, pir însan çoran dikin bes rê qiyametê ku cezayê bibînin, ku cinetê û cehenemê bibînin we cezayê bibînin we cezayê ku înkarkirinê xwe jî bibîne gelê misilman. Hîro mîna Elî bin Ebî Talib got, Hîro emel e bê hesab e. Qarşî wî tu tiştekî nasnî. Ema li axretê tê cezayê te te dê qarşî emelî te. Ema li dinyayê ceza tune, li axretê ceza heye, li axretê emel tune gelê misilmanan. Divê ez vegerime dinyayê, emelekî salih bikim, ya Rebî ez poşman bûm, min înkar dikir, min tiştek dikir, ez vegerim xwe çê bikim, vegera te li dinyayê tune gelê misilmanan. Lê qiyametê tiştekî veşartî namîne. Yewmeizin tu'radûn, Xwedê Teala dibêje werine huzûrî min e, la texfa minkum xafiye, tiştekî veşartî namîne, her tiştî em kê derxine gelê misilmanan. Rê qiyametê ew rê qiyametê Xwedê Teala dibî zarî çik porî xwe gewr dibin. Rê qiyametê divê hesabî wê rê bikin, ji wê rê bitirsin. Ew roka wiqasa şiddetlî ye, wiqasa bi tirs e. Zarê çûk porê xwe gewr dibin. Dê zarê xwe dimijinê çetkê, însan dibînê serxweşan dibin. Wextê musîbet û belak tê ye. Wextê ku erd hiziya li dinyayê, milet dibînê kerregêja li hev qelibiya. Va hînî tiştekî çûk e. Hewlê rê qiyametê, ezametê rê qiyametê ji wanî pir e. Gova heft nuqta tiştek bû ê î dinyayê û axretê dibe sed bê. Ferdî însanan nabîne li rû erdê. Mecalê nade û zemîn nade, wextê nade te tu bifikirî tê çi bikîye. Leno va emrê emrê Xwedê Teala li gelê misilmanan. Rê qiyametê edaleteke ser re tune. Dibe niha li dinyayê edil tune. Însanî mezlûm zilm lê bê heqî wî hatî xwarine. Yek hakim e, qadî ye, hêleke digre hêleke berde em haşa Xwedê Teala wergah tune hêlê kesî nagre. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyran yerah wemen ye'mel mithqale zerretin şerran yerah. Qas qasî mîthqalî zerre xêre bikî tê xêre bînî, te rê xerab bikirî tê cezayê xwe bînî gelê misilman. Xwedê Teala rê qiyametê dibêje, Wela yezlimu rabbuke eheda, Xwedê Teala zilmê li kesî nake haşa Xwedê Teala. Rê qiyametê esl û neseb tune ne. Li dinyayê dibê kurê filên e, kurê bîviyên e, va malê vê ye, va milkê vê ye û dikişînê şemşaqan jê re dike filan dike, dibe derbas dike, ema li cem Xwedê Teala haşa wergar tune. Her kesek gor emelî xwe, tiştek te xelas nake illa emelî te gelê misilman. Kurê kêrbî bibe ku emelê tê xerabî tu nafritî, kurê kêrbî bibe ku emelê tê çêbû tî bifritî gelê misilman. Rê qiyametê gelê misilmanan divê melaîkak ban dike. Dê ban dike werin kê zilmek li te kirî were hîro heqê xwe bistîne. Zilm li kê bê were heqê xwe jî îhanî zilm li te kirî heqê xwe bistîne. Divê we çaxê Pêxember aleyhî selatu weselam divê însan dixwaze heqekî îsên li bavê îsên hebe. Li dî îsên hebe, li pirî îsên hebe, li zarê îsên hebe. Wiqasa pê xelas be gelê misilmanan. Di qiyametê şehdê mezin Xwedê Teala ne. Ve kefa bîllahî şehîda. Şehdê li ser te Xwedê Teala ne. Şehdê li ser te melaîkê li ser pî te ne gî ya zimîş dikin. Rif jê nabê. Şehdê li ser te ku Xwedê Teala di Qur'anê dibêje destê te û nigê te û çavê te û her derê te kê şehdelixê ser te bidine gelê misilman rif nabê. Sehabiyekî dibêje roke em cem Pêxember aleyhî selatu weselam û me dît Pêxember keniya. Got min got ya Resûlallah tu çi dikenî? Got subhanallah mewqifek kê rê qiyametê bibe ye. Ebdek tê huzûrî Xwedê Teala. Xwedê emelê wî gîr ramanê tê bê ya Rebî ez vî tiştê qebûl nakim. Şehdelixê kesî qebûl nakim. Dibê tu şehdelixê çi qebûl dikî? Dibê nefsê min bira ser min şehdelixê. Xwedê Teala divê de ziman û ker be de dest no şorê bikin. Çav no şorê bikin. Can û gî şorê bikin. Divê gişkî şorê dikin. Gotalê ziman pê dikeve. Divê min sebî xatirî we va kara gî kir. Şehwetê xwe, filanê xwe, dinyayê xwe. Ez sebî xatirî we bûm. Wan jî îro şehdelixê ser min didine. Divê qaskiya min va tiştê xerab nekira, qaskiya nerindî nekira, qaskiya rindî bikira. Rê qiyametê heta erdê ku tu li ser dimeşî kê disa şehda li rêj te re bikî. Tu kuda çî zikrî Xwedê Teala li ser kirî, te gune li ser kirî, kê ser te şehda bê gelê misilman e yewmeîzin tuheddîsu exbareha rê qiyametê kê erd giş û rê bikê. Te çi xerabî di ser kirê bêje, te çi rindî kirê kê bêje gelê misilmanan. Lê Pêxember eleyhî selatu we selam got, Etedrûne hûn zan çi me tuheddîsu exbara menê vê ayetê? Got, Na ya Resûlallah. Got, Însên çi rindî li ser erdê kiribe kê erd jî bikêlime û çi xerabî kirî jî kê bikêlime bi Xwedê Teala re bêje, bi wî însanî re bêje, te filan rê de çûyî te xerabî kir, te li filan derê va xerabiya kir, te filan derê va nerindiya kir. Fe Xwedê Teala me bike însanê salih, ewî însanê xwe ji rê qiyametê re hazir dikin, Xwedê Teala me fedîkar dernexe wê rê. Xwedê Teala me fedîkar dernexe wê rê. Elhamdulillahî Rabbîl alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihî we sahbihî ecmeîn. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibî, Yewme tuble serair. Rê qiyametê çi veşartî te dizî kiribe, heger ku şer bê ku gune be, heger ku xêr bê Xwedê Teala kê derxe. Aleyhî selatu we selam dibê Ic'al beyneke we beynallahi xebî'e. Emelekî salih bira mabênê te û Xwedê Tealan de be kes nizanbe xeyrî Xwedê Teala. Ser vî tiştî yanî ku milet te rindî kir û milet nizanbû ku tu rindî dikî wila nakî, teng mebe. Tiştekî meke, bira wek nizan madama ku heger Xwedê Teala zanê te, Xwedê Teala ku te nas dike bira xema te ne milet bê. Ku milet zanibû wila nizanbû tew teng mebe. Bira însan ku çi emel kir sevî xatirî Xwedê Teala bê. Dibê Harûn Reşîd di eskerê wî de 20,000 însan nêvî xwe qeyd nekiribû. Ne meaş distandin, ne tiştek pere distandin, tiştek nastandin. Digot bes bira ticaretê me bi Xwedê Teala re bê. Xwedê zanê em sebî wî dikine, em tiştekî ji milet naxwazin, bira alvêrê me bi Xwedê Teala re bê. Çiqas alvêreke kisibî ye. Ew tacirî, ew însanî ku alvêrê bi Xwedê Teala re dike. Ma ew goş vegerê haşa Xwedê Teala ku wî goş vegerînê kendê misilman. Însîn jî ku çi emel kir bira serî rizabûnê Xwedê Teala bê. Heta dibê ku sira hinek mirin şehîd çûn sehabiyan hatine cem Seydina Umer ku filan kes şehîd ketî filan kes şehîd ketî hinek jî negotin. Got wer wer dibêjin nêvan. Bira Umer wer dizanibe û nizanbe. Umer ti nehfê faydê li wan nake. Xwedê Teala wan nas dike besî wan e. Bira Umer wan nas neke. Xwedê wan nas bike besî wan e gelê misilman. Însên jî got çi rindî kir. Got milet zanibû wila nizanbû. Wila te re kilmeke xweş gotin wila negotin. Te bike sevî xatirî Xwedê Teala Xwedê tenê zanê besî nê. Çi emel te kir emelê veşartî mabênê xwe û Xwedê Tealan da Xwedê zanibe besî tê gelê misilman. Ne gerek e ku milet zanibû wila nizanbû ti faydeyê li te nake. Ti zirarê li te nake. Yanî enbîyayê Xwedê Teala ku viqas xizmet kirî ku Xwedê ser wan bêje ti ji emelê wan kêm nabe û em zanibî jî ti faydê li wan nake. Enû me çi kir sebî rizabûnê Xwedê Teala bê fe Xwedê Teala îxlasê bi qismetê me ke me çi emel kir sebî rizabûnê Xwedê Teala tenê bê. Evan îxlasê bi qismetê me ke me çi emel kir sevê rizabûnê Xwedê Teala tenê bike.